Kurd dibêjin çi? Cilka xwe ji avê derbixe. Cilka xwe ji avê derbixe. Fermo. Belê. Ew carna jî kesin pirsa hinka ji mero dikin ya pirsa lawkî mero dikin ji mero ya pirsa mirovekî mero dikin filan keso ka çawa yî îşê wînî aborî çawa yî xwe diqedîne xwe naqedîne. Tu wê jî wela cilka xwe ji avê derdixînî yanî ne mihtacî kesekî yî. Cilka xwe derdixîne. Yanî îşê wî serrast e, îşê wî baş e yanî cilka xwe ji avê derdixîne. Min e çi mana kuro çi mana xweş yanî. Cilka xwe ji avê derdixîne yanî îşê îşê wî serrast e yanî îşê wî baş e ne xerab e. Normal e. Têka pirsgirêke tê tişkî wilo xwe. Erê yanî cilka xwe ji avê derdixîne yanî serbest yanî serrast îşê wî baş e ne xerab e yanî. Mere serî natirse. Erê yanî gotinek kurt yanî gotinek kurt yanî cilka xwe ji avê derdixînî yanî. Baş yanî ne xerab e yanî. Cilka xwe ji avê derdixînî ne mihtacî kesekî yî ne yani destê xwe ber kesekî dirêj nake yanî cilka xwe derdixînî ji avê yani kêrî xwe tê. Ez bê zanim. Belê belê kêrî xwe tê. Kêrî xwe tê. Kêrî xwe tê yanî e.